Temaşevanê hêja, Muslum 82 de di rîwayeteke dî de jî Cabîr bîn Ebdullah rîwayet kiriye, gotiye Resûlê Xweda rêberiyê xelasiyê bê goman wiha gotiye. Çi gotiye? Beynel ebdî we beynel kufrî terkuhus selah. Dibêje nava kufra kufrê de yanî di naveyna kufr û îmanê de terka limêjê heye. Yanî ey temaşewanê hêja mezhebê me mezhebê Şafî ye. Em tabi'ê Îmam Şafî El Qureyşî ne. Yanî li gora mezhebê me însanek go limêjê terk bike nabe kafir. Yanî di heqê wê de ji mesê Îmam Şafî El Umde El Rîsaleyê de û di Dernedî de jî wextê ku behsayê dike dibê di şeklî însan ji dîn dertê, yanî wextê ku terka limêjê bike bi di şeklî ji dîn dertê, yalniz di ve hadîsa de Resûlê Xwedayê Teala eslinde însanek ku ji der mêj û îbadet û taetê xwe berde çiqa tiştekî neqenc dike, terîfayê dike, çiqa nankoriyeke mezin dike, terîfayê dike, weke ku tu milyonê xwe Ji bo însanekê xerc bike û qenciyê û başiyê lê bike, rojekê ew jî ew jî ew jî ew jî entoqêkê li te çê bike û te bîne ser kemînekê, te qurbanî nefsa xwe bike, çiqal zora te here, însanek jî wextê ku Xwedayê Teala wî xuliqandiye çav û bêvil û poz û dev û diran û reh û por û guh û xweşikiya ku ev wilo ev xweşikiya wilo ku nayê gotin daye însan û ev alem û dinya ji gaya Ji gaya, ji gamêşa heta fîl û heywanatê temama temamê tebareta tev xistiye bin emriya însan, însan kiriye mezinê wana û ew însan nankoriyê dike carekê naçe secdê, îbadet û lawekariya xwe ji Rebbê xwe re nake, îtaata Rebbê xwe nake, ev çiqa nankoriyeke mezin e, ji bo lo Resûlullah sallallahu aleyhi weselam di vê hedîsa sehîh de Wê nankoriya însan tîne bîra me, dibe ew nankorî weke kufriyeke reş û tarî, ku sibe însan ji ezabê Xweda xelas neke, însan bike xwedî masiyet û dijê Xwedayê Teala. Îca ji bo wilo li gora Îmam Şafî rehîmullah însan bi du şeklî dibe kafir li go terka li mêjê bike, ku yek bêje bê wela li mêj Xwedayê Teala ferz nekiriye kî gotiye di hukmê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem de kirina li mêjê heye. Wextê ku însanek vê bêje elfazê kufre ji dîn dertê. Wextê ku yekî dî jî bêje bê wela li mêj heye lê wela ez li mêj nekim jî ez ê heme ez ê heme biheştê ez ê heme cinnetê ev jî mana wê nakê hem heqaretî li mêj û îbadet û taatê ye hem jî îbadetê Xwedayê Teala piçûk dibîne bê bêfayde dibîne bêmane dibîne ew jî kufr e. Yalnız wextê ku însanek bê welleh limêj ferz e û ez bawerî Xwedayê Teala dikim Muhammed jî heq e, lê welleh limêj nakim Xwedê min ef bike, ev însan nabe kafir. Ey temaşewanê ev însan dibe fasiq, gunehkar, xwedî masiyet, lê li gora fiqh û îctihada Îmam Ebû Henîfe, fiqh û îctihada Îmam Malik û fiqh û îctihada Îmam Şafî rehîmullah li gora gişê ummet alîm û ulemayê û zana û mamostê Îslamê Ew însan ji dîn dernayê yalnız fasiq e, gunehkar e, ji Xweda zêdetir nêzîkî pîrebok û şeytan e. Yanî gerek em vê ji bêr nekin ji bo lo ey kekê min ê ezîz, birayê min ê ezîz, ey xortê muslum, ey ew kesê ku Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi weselem rêberî û şivantiya wî û mezintiya wî qebûl dike û li pey dimeşe û şopa xwe ser dînê îslamê dixwaze deyne, gereke tu li mêj û îbadetê xwe bike. Tu çi bike gereke tu li mêj bike. Bê limêj îba bê limêj û îbadet ev dîn naçe serî. Vê xweş gerek e di serê xwe xin. Îşte di vê hadîsa qenc de Resûlê Xweda Xetemê Enbiya wiha dibêje, Beynel ebdî we beynel kufrî terkuhus selat terkus selat dibêje di nava evdekî de û di kufrê de terkkirina nekirina limêjê heye dibêje. Îmam Ehmed bîn Henbel bêguman ew jî mezheb alîmiyekî mezheb e û alimekî pir mezin e û û feqîyê Heze Îmam Şafî rehîmullah ye. Îmam Şafî jî feqîyê Îmam Malîk rehîmullah e. Ew jî di hadîseke ku rîwayet kiriye di cîldê siya de 3896 a de Di lefza xwe de neqil dike dibêje kî Resûl û Rêberê Xelasiyê Muhammed sallallahu aleyhi we selem di hadîseke xwe yî sehîh de weha gotiye, Beynel-recûlî we beynel-kufrî terkuhus-selatî. Dibêje nava zilamekî û kufrê de terka limêjê heye, nekirina limêjê heye. Ev hedîsa sehîh jî Resûlê Xwedayê Teala hatiye, bê guman gihaye me û di kitêbê Sunna de derbas dibe. Yanî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem însanek ku li mêjê wilo yanî bêje bê ez nekim jî ez ê me cinetê. Kî ya bê li mêj min heta îro min li mêj kiriye ti feyde û menfeet negihaye min. Weya li mêj di dînê me de tune. Kî gotiye Resûlê Xweda li mêj kiriye wesaire ev ev gotin kufr e lê xarîca wê nake. Ev gotin û lefzê ku hatine gotin li gora Îmam Şafî, li gora Îmam Ebû Henîfe, li gora Îmam Malîk, li gora sê mezhebê heq ew însan nankoriya nîmet dike yanî weke ku Ebdullah îbnî Ebas dibêje kufrun dûnul kufr, kufriya bin kufriyê ye. Kufriya bin kufriyê ye. Yanî kufr heye însan dike kafir, ji dîn derdixe, dibe dijê Îslamê, dijê Xwedayê Teala, dibe dijminê Rebbil Alemîn. Lê kufrek heye ey temaşevanê hêja însan dike gunehkar û li ba Xwedayê Teala wî stûxwar dihêle, wî zelîl dike, nikare cewabê bide pirsê, nikare Pirsê ku Rebbê wî lê bike nikare cewaba wan bide. Yanî wê stûxwar bibîne. Îca Ebû Dawud di rîwayeteke xwe de 4578 a de û Îmam Nesayî 464 a de lefzeke dî heye dibêje kî Nebî eleyhî selat we selam dibê beyne'r-recûlî we beynel-kufrî terkuhu's-selatî dibêje nava kufrê de û zilamekî de Nekirina li mêj, terkirina li mêjê heye dibêje, binê ey temaşewanî hêja ev hadîs temam sehîh in. Te dît me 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 sêçar ayetê Qur'ana pîroz me xwendin, Xwedayê Teala digo, Wema yentiqu anil hewa în huwe îlla wahyu yuha. Ew Resûl û Nebî ji nefsa xwe şor nake, na mijûl nade, Îlleh wehya Xwedayê Teala ye. Ê demekî Resûlê Xweda Muhemmedê pîroz wiha dibêje di vê hedîsê xwe de, ev jî demekî li gora wehya Xwedayê Teala însanekî ku dest li nimêj û îbadetê xwe neyne ew ê eqîbetayî bibe doş, eqîbetayî bibe dijmintiya Rebbê wî nake. Heta di Mudessîr sûresî de jî di ayetê Qur'ana pîroz de jî dibêje wextê ku wema selekakum fî seqar dibê ew tiştê ku dibêje malîk yanî te dît malîk bekçiyê û cindê dojê ye. Dibê wextê ku însan diçine dojê ji wa pirs dike dibê ma selekakum fî seqar tiştê ku we dibe vê cehennemê vê cehennem vê doja vê doja seqar Çi ye? Ew jî dibêjin me li mêj nedikir. Û însanê feqîr û belengaz û birçî û tazî me wan hîç têr nedikir. Me hîç sedeqa û xêrek û hesenatek neda wan. Yanî me hîç merhemet li însana nekir û însanê ku te dît em bêqeşmer yanî palyaço soytarê yanî qeşmer veya Vanê yanî riyê batil de ne weke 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 tîşê kûçika gol û pey tiştikê batil baz didin û dibine weke çeta û û li virê û li wirê esrarê û eroînê û qoqayînê difroşin. Ondan sonra tiştê neqeş dikin, zulm û te'dê li însana dikin û û diziyê dikin û tiştê pîs dikin û zirar û dirar didine xwe û dê û bavê xwe û temamê cîranê xwe û mehelekarê xwe û bajarê xwe ew însan wana xetaîn dibêje yanî wanê ku xeta û tiştê neqenc dikin ji ware wilo bê tê gotin di gora Qur'ana pîroz dibê em jî ji wara me bi ware dimeşiya lê wextê ku însana behsa Xwedê û Resûlî nakê we'z û nesîhet û Minebîhat li me dikirin, me jî guh me bi serê xwe ji wir dizîvrand û me guhdariya wan nedikir. Yanî me wan bi bêgoman me ji xwe re hîç muhatab nedîtiye. Îca sebebê nakê de Resûlê Xwedayê Teala wiha dibêje, Heta di hedîseke pîroz de Resûlullah sallallahu aleyhi we selam bi bi senedê Îmam Cabîr Rehîmullah hatiye, Teberanî di Esweda xwe de nivîsandiye, Mecmû'u Zewayîd de cîldê pêşî û di 191 de hatiye nivîsandin, Ziya ul Meqdîsî El Muxtar de hatiye nivîsandin, Kenzul Umal di cîldê hefta de û di 187 de hatiye nivîsandin, ji Enes jî rîwayet hatiye kirin, Resûlê Xwedayê Teala dibêje roja qiyametê. Roja dibêje an Enes radiyallahu anhuma qale qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ewwele ma yuhasîbu bihil ebdun yewmel qiyameti salat. Salah. Dibêje ebd roja qiyametê ê pêşî suwal û sorgiya en pêşî li mêj e. Li mêj e. Fe în salahat salaha sairul emelîhî. Wextê ku li mêja wî saxlem be, kêmasiya wê li mêj û îbadeta wî tune be, Xwedayê Teala emelî temam çi dike? Xelas dike. Yanî alî dike temamê emelî ku kêm mane bi rehma xwe pê re şa dike û ji wa ji wê tengayiyê xelas dike. We în fesadet fesede sairul emelîhi ergo dibêje bêguman wextê ku fesad ketibî yanî kêmasî di wî emelê wî de li mêja wî de û îbadet û taatî de hebe ew nuqsanî temamê sîrayetî temamê emelê wî dike ey temaşevanê hêja yanî li mêj ewqa muhîm e li mêj terkayê nîne gerek însanekî ehlî îman terka li mêjê neke ji bo wilo bêguman Îmam Ehmed di cîldê pênca 346 a de nivîsandiye. Tirmizî 10621 a de nivîsandiye. Hesen Sehîh Xayîb dibêje, Nesayî jî 463 a de nivîsandiye. Îbnî Mecah 1079 a de nivîsandiye. El Hakîm di mudereka xwe de cîldê yekê de û di hedîs nimra sî di hefta de nivîsandiye. Îbnî Ebî Şeybe û Beyhaqî jî cîldê sîya û 366 a de nivisandiye, Îbnî Hîban Ebdurrezaq û Seîd bîn Mensûr Kenzul Umal de nivisandiye, di cîldê hefta de 325 a de Bureyda dibêje kî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem weha munebîhatil me kir. Dibê. Dibêje, dibêjim di nava me û wan de ehîd li mêj e. Dibinê, El ehedû lezîne beynena we beynehumus selatu femen terekaha feqed kefere. Nebî aleyhîsselatu weselam dibê di nava me û wan de yanî di nava misilmana û kafira de însanê ku olkariyê li Xwedê û Resûlî bike û ê ku neke di nava wan de ehîd Yanî soz weya qesem li mêj e. Kî terka li mêjê bike bê goman ji dîn dertê.